Ekrem Brahîm endamê Heyva Sor a Kurd li çaxê Qamişlo. Em wek Heyva Sor a Kurd em bi vê alîkariyê rabûne ji bo em destekê bidin hevalê xwe yê li Rojhilat û Başûrê Kurdistanê. Bi vê erdhejîna ku li berî sê çar roja çêbû. Ji ber vî tiştî em Me pênc şeş sindoq em li hemû merakizê xwe danîne. Li hemû bajara li Dêrikê, li Girkêlegê, Tirbespiyê, Qamişlo, Amûdê, Dirbêsiyê, Serêkaniyê, Hesekê, Til Temir. Û hemle ji îro de me dest pê kir ji saet heştê sibê de heya saet pêncê êvarî. Berdewam hemle heya ku alîkarî berdewam bibe.